Birêz Seîd Temîmî mêvanê min e li Bexdayê, beriya niha me amaje pê kir. Birêz Temîmî biborîne, me gelekî tu ragirtî lê hinek axiftinên endam û alîgirên Rewta Sedr bû piştî bi dawî hatina nimêja eyniya yekgirtî yan ya bi komel. Vê çalakiya Muqteda Sedr tu çawa dibînî? Çalakiyeka şêweyek ji şêweyan siyasî bûye yan tenê olî û mezhebî bûye? Bi navê Xwedê mezin û dilovan destpêkê de ez dixwazim spasiya we bikim ya kanala we ya Kurdistan 24 ya bi rêz. Meydana siyasî diyar e bi rûn û aşkere xweya ye û Rewta Sedr mezintirîn kutleya nava parlamentê bû û 73 kursiyên wan hebûn lê vekişiyan û wî biryara vekişiyanê da her weke wî amaje pê da. Serkirdeyê Sedr ew biryara wî bû û ku ew amade niye digel gendelkaran tu di desthilatê de bimîne û tu hikûmetekê pêk bîne û taybet bi pirsyara te jî ji bo nimêja îniyê ya îro ku yan jî ku ev e çar meh e bêdeng bûye Muqteda Sedr ya hikûmeta nimêj nimêja îniyê ye wekî hatiye ragihandin hikûmeta Sûdînî Sûdanî jî em dibînin carê karê xwe dike û ew nimêja îro jî hatiye kirin ew nerîteke salane ye. Û ez di vê bawerê de me ku Muqteda Sedr wê nimêja îniyê nakete derfetek ji bo ku careke dî bête nava prosesa siyasî û lê ew nerîtek olî ye, nerîtek ayînî ye her sal tête kirin. Lê em navê wê yekê jî ji bîr bikin ku Rewta Sedr bingeheke herî mezin û fireh ya cemawerî heye. Û pêgeha xwe heye, pêgeheka mezin e li ser asta Iraqê. Beşek ji şirovekarên din yên siyasî dibêjin ev e nimayîşek bû yan jî huşdariyek bû ji bo desthilatdarên Iraqê, ji bo çarçoveya hemahengî. Yanî her wexta ez bixwazim, ez yanî dikarim xelkî bînme ser cadeyê yan endam û alîgirên xwe bînme ser cadeyê û dengê nerazîbûnê dirust bikim. Kewate weke peyamekê ye yanî Sedr hêj wek xwe maye. Ev rast e? Kîjan kîjan hojdarî û haydarî ji bo ji her aliyekê siyasî hêve be, di vê demê de tu tiştek wiha nîne. Ger Muqteda Sedr her tiştekî bike, her daxwaziyekê bike, alîgirên wî bi dem daxwaziya wî tên. Lê em dikarin bêjin weke şirovekarên siyasî ji bo rewta Sedr, helwêsta Sedr ew em dikarin bêjin ku niha rewta Sedr çavdêriya rewşê dike û beşeke girîng e ji gelê Iraqê jî û ne tenê jî rewta Sedr hemû aliyên din jî yên di nava Iraqê de Çavdêriya rewşa hikûmeta nû dikin, bizanin kayê welat bi berew kîjan avayî biben. Ji bo ya îro jî bi dîtina min ewa îro ewa nimêjeka olî bû, ti peywendiyeke wê, ti têkiliyeke wê bi siyasetê ve nîne yaxud bi merceiyetê ve nîne. Baş e, Berêz Temîmî. Ev nizîk dibît ji 900 rojan destbikarbûna Mihemed Şiya El Sûdanî yan hikûmeta nû ya Iraqê bi serokatiya çarçoveya hemahengî yanî pêk hatiye. Heya niha li Iraqê ew wez'e baş nebûye, ew daxwaziyên xelkî nehatîne cêbecêkirin. Wez'ê xelkî, rewşa xelkî li Iraqê roj bi rojê xirabtir dibîtin. Bi nerîna te, xwepêşandan careka din li Bexdayê dê dest pê kene ve, endam û alîgirên Sedr dihêne ser cadeyan, Sedr bi fermî dê vegerîte ve nav qada siyasî? Belê. Serokê Wezîran Mihemed Şîah Sûdanî ew hatiye di rewşeke herî giran de hatiye ser desthilatê ji ber ku bi pirsgirêkên mezin ji hikûmetên berî wî ji bo wî mabûn weke mîratek ew wê di heyameke kurt de wê bikare çi bike û em dikarin bêjin jî ku hin bandorên herêmatî yên cîhanî hemûyan li ser Iraqê jî hebûye. Û eger hê nekare ew tu karekî bike ger ger tiştek ji aliyê ji aliyê Civata nûneran ve bête pejirandin, Mihemed Şîah Sûdanî nikare tu tiştekî bike. Ji ber ku ew bi dengê we hatiye ser desthilatê û gereke ew jî yanî nekare li ber sîngê we raweste û em dizanin jî ku çend şaştî û karên mezin hebûnên îdarî yên û Baş e, berê ew Temîmî. nikare di heyameke kurt de çaksaziyan û çareseriyeke Bingehîn ji bo wan hemî Baş e, berê Semî eger kurtî bersiva min dey te bersiva vê yekê neda, Sadr dê vegerî te ve nav jiyana siyasî yan ne? Kurtî van nizîkan e. Di niha de Nexêr. Zor baş. Di niha de rûbe qada siyasî çavdêriya wê dike bizanin ew hikûmete wê çi bike û çi xizmetguzariyekê pêşkêşî gelê Iraqê bike û carê helwêsta helwêst nehatîne ragihandin. Seîd Temîmî, siyasetmedarê serbixwe li Bexdayê tu digel me bûyî gelekî spas.